Parlamenter Partiya Demê Sinan Çift Yürek li hember daxuyaniyên Serokê Giştiyê Partiya Nû Özgür Özel ên di derbarê perwerdehiya bi zimanê dayîkê û hemwelatîbûna wekhev de bertekeke tund nîşanda. Çift Yürek diyar kir ku nêzîkatiya opozisyonê jiya bloka desthilatdariyê necuda ye û bêyî guhertina xalên bingehîn yên makezagonê çareserî pêk naye. Çift Yürek gotinên Özgür Özel yên weke perwerdehiya zimanê dayîkê mafeke lê divê ev rewş ve guhertina makezagonê weke nakokiyeke mezin nirxand û got Özel yekser li pey qebûlkirina mafan karta sor a makezagonê derdixîne. Li gorî Çift Yürek xalên 42 û 66 yên makezagonê asengiyên herî mezin yên li pêşberî perwerdehiya bi zimanê Kurdî û hemwelatîbûna wekhevin. Wî tekez kir ku heta ew her du xalin neyên guhertin mafê perwerdehiyê ji dibistana seretayî heta zanîngeha misoger nabe. Çift Yürek rexne li dîtina Özel girt û ku mijara hemwelatîbûna wekhev ya etnîkî û mezhebî tenê daxistiya asta wekheviya aborî û wekheviya derfetan. Parlamenterê Partiya Demê anî ziman ku bi van nêzîkatiyan opozisyon de mijara Kurd de bi partiyên din yên pergalê re hatiye heman xetê.